Srinagar mizgefta mezin ya 100 sala çardemîn di dema meha Remezana pîroz de bêdenge ji ber tedbîr û qedeqeyên vîrusa korona ya hikûmeta Hindistanê mizgefta mezin ya bi navê Srinagar divê girtî bimîne. Müezzîn banga duakirinê li mizgeftek din ya valayê de dike ku destûr hatiye dayîn ku li bajêr vekrî bimîne. Ew bi beşdarbûna çend xebatkarên mizgeftê û çend kesên ku li wê taxê dijîn nimêjê dide kirin ji ber qedeqeyan tu kes natiye. Remezan meha neh ya salnameya İslamî ye û wekî mehek ji bo bîranîna hatina yekem ayeta Qur'anê ji Pêxember Mihemed re girtina rojiyê ye. Misilmanên bawermend di tevahiya mehê de bo 30 rojan ji sibehê heya êvarê ji hemî xwarin û vexwarinê dûr disekinin. Ev meha pîrûz ya Remezanê ye. Di vê mehê de mirovan mizgeftên li vir tejî dikirin û qelebalixên mezin hebûn. Xelk dixwaze ti mizgeftê de bi taybetî jî di Remezanê de dua bikin û li rewşa niha binêrin. Her kes bi xemgîn e. Gelek kes tê nageye ku ew meha Remezanê tê dijîn an jî ne û her wiha ku ew dê Remezanê de bibînin. İmam Ahmed hêvî dike ku duayên mirovan bibe alîkar da ku êşên di dema vîrusê de bi dawî be. Em dikarin çi bikin? Em dikarin ji Xwedê re dua bikin ku me ji vê tengasiyê xelas bike û dilovanî li ser mirovahiyê nîşan bide, dibêje İmam Ahmed. Qeteqe rêgeziyên evlehiyê û tengasiyên gihîştina agahiyan ji bo niştîcehên li parêzgeha Kaşmîr ya Hindistanê ne tiştek nû ye. Di tebaxa sala borî de deme ku Hindistan li herêma nîv xweseriya Kaşmîrê gavên evlehiyê yên tûn avêt û tevahiya torên ragahandinê girt zîdetirî 7 milyon niştîcehên herêmê neçarman ku bi mehan li malên xwe de bimînin. Remezan deme ku Müslüman hewil didin ku alîkariya kesên hevcedar bikin. Ji ber qedeqeyan gelek mirov bêkar mane û anniha ji her demê zêdetir pêdîviya mirovan bo alîkariyê heye. Ji ber vê yekê karmendên hikûmetê û dilxwaz ji bo malbatên hevcedar paketên xwarin û vexwarinê belav dikin. Nasir Recep yek ji dilxwazan e. Em van paketên xwarinê ji bo hevcedaran amade dikin ji ber ku xelk bi sedema qedeqeyên ku didome nikarin biçin serkar ew dibêje. Di vê meha pîrûz ya Remezanê de pêwîstî bi van tiştan heye û em hewil didin ku herî zû wan pakêtan bigihînin kesên pêdivî. Gelek malbat hene ku tiştek nîne ku bixwin, an jî dirayê wan nîne ku bikirin. Malbata Abdülrahman li benda şikandina rojiya xwe ye û xwarina fitarê ne. Rahman dibêje îsal ji Remezanên berê gelek cuda ye. Ji bo parastina mirovan û mirovahiyê di van demên xeter de pêdiviyê ku mirov pêşiya kesayetiyê bigire ew dibêje. इंसान को बचाने के लिए इंसानियत को बचाने के लिए Divêt em li mal bimînin û divêt bawermend li mal dua bikin. Em nikarin îsal bu nivê jî derkevin. Ew ji dahiya herî mezin e. Pêxemberê me rehma Xwedê li ser bibe, ji xwe ji bo me bu rewşên wiha rê û destnîşan kiriye û divêt em wî bişopînin. Li Hindistanê dema tedbîr û qedeqeyan çend caran hate dirêjkirin û hê jî ne zelale ku ka kengî ew ê werin siskirin. Dibe ku ev qedexe û tedbîr di meha Remezanê de jî berdewam bikin ji ber ku niha li Hindistanê nêzîkî 70,000 bûyerên vîrusa korona û zêdetirî 10,000 mirî hene.